Biryar e di van nizîkan de pîşesaziya li taxê Maltayê jî bihête rakirin. Di nûke de kar li ser vî projeyê dihête kirin. Erê piştî rakirina vê pîşesaziyê, cihê vê pîşesaziyê dê bîte çi? Em dê dîvçûnê keyn bizanîn dê çi projeyek li cihê wê hête duristkirin. Cihê wê dîbite parkeka giştî. Em we'dî deyne hawlatiyê xwe ku pêşezaziya Maltayê jî û eva beroşkê jî, eva beroşkê teb'en ya îhale jî bî û muqawil jî kî hazir e. Hindek astengê li bo me çêkirîn. Heke çêdibî nûke dest pê kiriba jî hindeka li wê rêyê xwe asê kirî nederketîne li beroşkê heke nûke dest bi çêkirina parkê jî kiriba. Parkê rabîtin. Miqawilekê me her xelkê Duhokî ye. Dê rabîtim çêkirina parkekê li Beroşkê, cihê sînaa Beroşkê. Û ya dî jî hêjta îhale nekiriye bes cihê wê di xeraîtê me de dîv textîta me keskatiye û dîvte parkek bo wê mantiqê ku geleka fere ew manzarê yê kirê til Maltayê jî rabibît bibîte cihekê vekirî û parkek. Xwedê biryareka cihê xwe daye. Em hez dikîn ev sînae rabit. Ev sînae ev e 40 sal e em li vê Maltayê. Ev sînae yanî cihê wê ne ne tiştekî ew ê cihê sînae ye. Sînae nav mala de geleka xelet e û em hez dikîn ew jî zerarmend nebin. Hikmet Qereqgo de belê em hez dikîn ji vê rê rabin. Xwedê cihê xwe daye parkek bê te çêkirin ev alem e. Mir di va xaniya ve xirwekî şiqan e ev alem e dê yanî faydekê baş jê bînit. Xwedê biraz îstîfade ke te xelkî çunku eger vê rê bide hedîqe û dar û bar ben derecet heraretê dê kêm ben û bo xelkî baş e û xe meselen bi xwe tişta hedîqekê jî na meselen sinae bê û dikan ben û Dê bi çekê dor û bar zêde ben, dê hedîqe zêde ben, dê alam bêhna xwe vedet û ez bînim tiştekê baş e. Tê zanîn çi ye, geştyarî dê zehev ben, meselan dê mişe ben, dê alem tiştekî bîne dihûk tiştekê can dê kevtê. Yanî çiko tu zanî ji vê rê ve em rexê mîsil de ne. Wextê rexê mîsil ve geştyarî tên bînin meselan vê rê tiştekê mezin çêbûyî. Çiko ev e medxela dihûkî ye, muhafazê ye. Tiştekê cawaz dê kevtê, tiştekê gelek can e û tiştekê lawa. Xwedê zanîn ke ez mala min a li wî rexî. Ez heke ez pêdî ser dengê sîraê re bam ez dê îzaca xwe bînim. Çimkî virê nav mala de ne cihê dikana ye û sînaê û zanî çawa em çikê îzaca xwe bîne çendê. Kombînê de me civîn kirin û danûstandin hatine kirin. Bes li vê dikê hemî egera me em cihê xwe berdîn em dixusaretîn. Hemî egera, hemî tişt baş in. Hemî tişt baş in. Kene park, kene şoqa, kene çi tişt. Ew me eleqe pê ve nîne. Bes her tiştekî çê bêxne tê de jî ew dê yê guncav bû wî xelkî wêrê. Ez zêdetir neşim bêjim. Çunku ev biryara wan e. Xwedê na wela ya park bit baştir e. Erê wela park bit baştir e. Erê ev xelkê Maltayê û xelkê Malta serî û Ev xelkê dewro berdê îstîfadeyekê lê bînitin wekî dibite seyrangehek.